Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Em wek komeleka hunermendên devera Badînan evro li hev kom bûyne bi merema derbirîna li dijî dagîrkeriyê û şerê Kurd bi Kurd û bi kuştindana Kurdan bi destê Kurdan. Lewra berê me li gelê Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê û Hikûmet û Parlemanê Kurdistanê û hizb û layînên siyasî û rêxiraûên civaka sivîl û herwesa em bang dikîn, dibêjîn ev rastiyeka berçav e evro li Başûrê Kurdistanê dagîrkeriya dewleta Turk li asteka metirsîdar da ye. Berê şerî daye nav mal û milkên Kurdan û zordarî dikin. Siruştê Kurdistanê wêran dikin û mal û milkên xelkê wêran dikin û rojana xelkê me şehîd dikin. Ji bo me pêşmerge û gerîla û şarvan û Kurd in, hêzeka Kurdî ne ku li pêxemeta Kurdistanê şehîd dayne. Em wek civaka hunermendên Kurdistanê bangewanziyê li hemî çîn û texên civaka Kurdistanê dikeyn ku di gel me hevşan bin bo Kurdistaneke azad û serbest. Dawa jî li serkirdayetî û hevalê PKK'ê dikeyn, dibêjin barûdoxê Kurdistanê li ber çav bigirin û êdî gelê Kurd bergiriya çeqeyran û şer û malwêranî û birakujiyê nagirît, xwîna Kurda jî nabîte av. Em hemî Kurd dest li nav dest bîn bo Kurdistaneka azad û serbest. Bijî Kurd, bijî gelê Kurdistanê, bijî her çar parçên Kurdistanê. Kempîna Hunermendên Kurdistana Başûr li bajarê Akrê 5 heyva 11 sala 2020 ê. Û gelek spas.